Dara zeytûnê û dara hêjrê hebû tu nebû antolojiya çîrokê zarokan Zinarê Xemo. Rojekê dara zeytûnê û dara hêjrê bi hev re ketin şêwr û mişêwran û pesnên xwe ji hev re dan. Dara zeytûnê bi quretî û hinekî jî bi tinazî ji dara hêjrê re got: Heger tu rastî dixwazî dilê min gelekî bi halê te dişewite. Çimkî her sal tu hemû pelên xwe diweşînî û req û rût dimînî û dûre jî seranserê zivistanê tu bi van şax guliyên xwe yên rût ji sar û sermayê dizikzikî û tebatî nayê te. Lê belê ez sal 12 meh tim kesk û xweşik im. Ez tu carî rût nabim û wek te ji serma naqefilim. Ez her tim wek bûkek xemilandî me. Lê li aliyê din jî helbet hemû dar nikarin wek hew sal 12 meh tim bi pel û xweşik bin. Hinek dê wek te zivistanan pelên xwe biweşînin rût bibin û hinek jî wek min tim kesk û xweşik bin. Dara hêjrê li hember van quretiyên dara zeytûnê dengê xwe dernexist û tu bersiv nedaye. Danê êvarê dinya cemidî li asîman ewr wek bênderan komî serhev bûn û dûrê jî bû tozan û berfê dest pê kir. Berf çend rojan li ser hev verbariya. Berfekî werket ku hemû çiya û banî di bin berfê de wendabûn. Rê û dirp hatin girtin. Cîran nikaribû biçûya cîrên. Wek her derê, dara zeytûnê jî di bin berfê de ma. Ev ji darekî bêtir dişibiya girekî ji berfê. Hemû pel, şax û guliyên wê hev xas berf girtibûn ku di bin giraniyê berfê de nikaribûn ragirtana. Yeko yeko qirçînî ji wan dihat, dişikiyan û diketin erdê. Berfekî bêhed ketibû ser dara zeytûnê. Barê wê pir giran bû, lewma jî gav û saet tim qirçînî ji şax û guliyan dihat. Dişikiyan û diketin ser berfa spî. Dema meriv li bin wê dinêrî meriv digot qey ew hatiye kesixandin. Lê tiştek bi dara hêjrê nehatibû. Ji ber ku ew bê pel bû, lewma jî berf negirtibû. Kuliyên berfê di navbera şax û guliyên wê yên bê pel yên req û rût re derast diketin, erdê û lewma jî berfekî zêde li ser wê nedima. Dema ba û bahoz û tozana zivistanê derbas bû û biharê hêdî hêdî xwe nêz kir, dara hêjrê dîsa weke berê pel vekirin û weke xwe bû. Berfa zivistanê zirarekî mezin nedabû wê. Ev hazir bû ku têkeve kulîlkan, şitlên nû bide û dîsa kesk bibe. Lê dara zeytûnê bi van guliyên xwe yên şikestî di halekî pir xerab de bû. Hin şax û guliyên wê şikestî bûn û ketibûn erdê û hin jî hîn pê we li ba dibûn. Dara hêjrê bala xwe da halê dara zeytûnê yê xerab û jê re wiha got: Tê birate, berî ku zivistan were te henekên xwe bi pelweşandina min kir û te pesnê keskî û xweşikiyê xwe da. Ez hêvî dikim ku dê ew yek ji te re bibe şîret û tu yê carekî din xwe hev xwesî mezin û xweşik nebînî. Her dar li gorî xwe hin xusûsiyet û xweşikiyekê wê heye.